Êvar baş, dem baş. Hûn bi xêr hatin Tembûra Mîtrayê bînerên hêja. Hêvîdar im hûn baş in. Dîsa em digel wen in û dîsa jî ez bêjim ku ez dixwazim ku em şevekî xweş derbas bikin digel hev. Lewra me mêvanên gelek hêja kir mêvanên xwe ku bi we bidin nêrîn. Mamoste Salih Dilovan digel xanim Feleknas Dilovan ku jin û mêrê hev in û hevkarên hev in û kar û barên bi her awayî bi hev re dikin. Silav ji bo we, bi xêr hatin. Serçava silav û spas. Serçava spas dikim em. Evîn xanim hem te re hem jî temaşevanên Çarpel Medyayê bernama Evîn Tetan bernama Tembûra Mîtrayê. Xêrlî mibarek be. Hecî şev baş we hemiyan re. Gelek gelek spas û hûn her bijîn. Tiştekî wiha heye ez mamoste Salih çend sal berî ku ez ne xelet bim Nêzîkî 18 sal berî ez wisa bêjim, dibe ku zêde jî bibe, dibe ku kêm jî bibe. Wisa nêzîkê wisa ku min gelek stranên wî guhdarî kir ku bi rastî jî kedkar e, gelek tiştan kiriye. Ez ê bihêlim jê re ku ew qala xwe bike, qalê xwe bike. Gelek spas dikim Evîn xanim belê. Lê bala min kişand ku dema ku wisa li Bakurê de hunerî wisa kêm bû yek ji wan mamoste bi rastî jî Salih Dilovan bû ku wisa xwe pêş ve dibir û wisa xwe pêşkêş dikir û lewra bala min kişand û min her tim digot ku ku ez bernameyekê çêbikim ez ê cenabê wî jî bikim mêvan. Îcar ez bihêlim ku tu qala xwe bikî, qala karên xwe bikî û Feleknas jî ku tiştekî hebe bêje bila zêde bike. Ferman. Belê gelek spas dikim Evîn xanim. Dîsa dubare dikim bernama te xêrlî bibarek pîroz be. Heqeten jî ez jî bernama te em malbatî carna temaşe dikin çiqa firsenda me çêbe em rastî xeber din. Bernameke taybet delal e saeta te xweş. Ez nêzîkî 21 salî ye derhêner im Evîn xanim. Çawa ke te gotî demekî qedexetî hebû li ser huner û çanda kurdî wî çaxê gelek çi bêjim yanî tengasiyan de di nava tunebûnê de di nava qedexetiya û zulmê de me weşan dest pê kir. Li Tirkiyeyê, li Kurdistanê, li bajarê Stenbolê nana bajarê Tirka dibêjim. Geleciya me VCD dest pê kir me ewnê CD dîmen yani görüntülü CD me ewna dest pê kir weşana weşana wê va laqirdî me çêkirin laqirdî hûn jî dizanin weke rêze fîlmekî Laqirdê min çêkirin, min klîp çêkirin, hunermendê keçik, hunermendê dengbêj. Yanî gelek warî de Xwedê nesîb kir, Xwedayê Teala nesîbê min kir, min ji bo huner û çanda gelê me xebat û weşan çêkir. Min yê 21 sal e ji navenda çanda tomargeha Dilovan bî şesidî zêdetir hunermendî re Klîp û muzîk çêkirine di nava wana de gelekî taybet ha bi nav û deng jî hene. Na em hemû her tiştê wisa yek carê de neaxivin, wisa piçik piçik li ser karê xwe biaxive. Ji ber ku em li vir in ku em guhdarî dengê we jî bikin. Serçavê ça. Di stranekî dest pê bikin. Fermo. Belê. Bira Feleknas jî merhebatiyê bide mêvana paşê ez. Bêguman, bêguman. Em de em me pêşiya girt nehişt xeber de. Ez tîm bûme yanî em programê dikin. Ser weşana 65 kanalê. Kanal 65. Yani her gavê Salih xeber dide. Min dûra xwe dê Salih. Çünkü ez mîna xeberdana min ji bo xweş nîne. Felek Wê derê bernameya min e, vê derê jî bernamê de ez tu tev mêvanim. Na nêvî para min e, nêvî para te. Vê derê Ez jî bêjim her kes şev baş dibêjim bernama te xêr bît Evîn xanim tu sana gele hêjayî em zaten gel te car carê xeber didin. Em malbat ve em hez te dikin bernama te zên dikin. Em spasiya xwe dikin ji bona te em gazî kirin mêvanetê. Spas dikim. Evîn xanimê çi gota kerema xwe me re lînka vê bernamê bişîne ez jî parve kim. Min şand. Belê, a wê hatiye rast e saeta te xweş. Ez dixwazim vêya parve kim ji bona bira ewanê ku min hez dikin yanî temaşevanên çarpel medya hemûya re silavê xwe hurmetê xwe dişînim. Lê bira temaşevanê me jî sosyal medya tiştek êsan e. Bira ewana jî temaşe kin. Ez aha parvekirin kî derê ye? Parvekirin van dere çi ye gelo ku ye? Çarpel medya wê saeta we xweş. Weşanê gelekî delal li ser sosyal medyayê jî heye li ser belê a min parve kir vê qasê rûpela min de jî qasek şunda hezkiriyê min lawekî wan jî heye Sertaç. Belê. Erê saete Erê car caran divê dibe ku em wî bibînin yan jî wê xanima Feleknaz wisa biçe ser tewera wî. Çawa? Ku dengê Sertaç tê. Erê wisa ye. Dengê zarokan tê. Em ê qatek şunda wî ya jî temaşevanê xwe re bidine naskirin Sertaç Dilovan. Selamê wê. Spas dikim. Em hemû temaşevanê xwe dua dixwazin ji bo sertaçê xwe ji bo malbata xwe. Em ji wana re dua dikin. Feleknaz me tiştek dî ji bîr kir em rojê Remezanê gelê me yê Musulman me Remezanê pîroz dikin. Silav û hurmetê xwe wî warî de jî duayê wana dixwazin. Belê. Belê. Belê em kilamekî Belê. Em kîjan kilamê dest pê kin Feleknaz? Tu dixwazî bêjî yan bêjî? Tu bêje belkî Sertaç nehişt. Nehişt tu kilamê bêjî ne sa? Tê kilama şêrî bêjî kîjan? Kılama şêrî bêjî. Dilê serdaki girane Derdi dilim aydi Bebek bi dermane Şirin, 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 şirin. Gece Şirin, şirin, şirin şemame Gece were bamrune Emrim kurbane Kurbane gelini, kaçine gelini, derdi dilim aydine, tebrane gelini. Şirin, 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 Gece Şirin, şirin, şirin şemame, gece vere bamne rume. Emrê me qurbanê. Dayê wexta ku ez mirim hûn bi zixir dikin Govendekî bigirim rinda min serî kin. Şirînê, şirînê, şirîn şemamê Keçê were ba min rûnê emrê me qurbanê. Şirînê, şirînê, şirîn şemamê Keçê were ba min rûnê emrê me qurbanê. Şîrîn evê kilamê min re dibêje ha Evîn xanim. Kî dibêje? Behsa min dike. Ha behsa te dike. Dest destên me dengên we xweş her bijîn. Tiştekî wiha heye pêşiya bernameyê de jî wisa pirsgirêk çêbûn niha jî hêj berdewam e. Hêvîdar im ku ew pirsgirêk Berdewam nebe. Dengê Feleknas baş nayê lê dibe ku wê baştir bike. Gava ku we stran got sazê biçekê kêm lêxe mamoste. Nesta kir zaten erê. Me wisa kir. Belê. Bîner jî. Ben nayê ben xanim. Evîn xanim ew derdê 20 sal ez dikişînim eynî derde. Na, ne ji ber ya teknîkî ye lê hêvîdar im ku berdewam nebe. Baş e, dedî min got em ê piçik piçik biaxivin û sa navberê de jî em ê guhdarî hunerên we bikin. We negot ku hên ji kîn in, ji kîjan herêmê in? Feleknas pêşî tu bêje heskî. Dibe. Tu xalqê kî derî Sertaç bê ne bibêje. Ez xelkê gund kinarê Şîvreşê me. Ez gundê Nûrdî Şîvreşê hatime dinyayê. Yani xelkê Hekarî yê sabêje te Colemêrgî. Erê, aliyê Hekarî ama em Wanê dijîn. Ha tu ji Colemêrgê hatî dinê lê tu li Wanê dijî. Belê. Yani gundê Colemêrgê. Belê. Ez Çend sal e 2003 an de ez hatime Demirga Dilovan. Min muzîka xwe ew xwe çi bêjim Huner û karê huner û kara xwe min Dilovan prodüksiyonê min dest pê kiriye. Bi hinga heta niha jî min neve çend bandê min çêkir. Min sih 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 qelîbê min ber ku PTP jî hebin. Sih yani ben. Dilê zêdetir yani nava ez vêya temam kim. Di nava hunermendê jin yani keçik Feleknas nava yekemînan de ye. Ez hinga hinga ez hatime cem salê ez salê hem karê hunerê nîşan bida hem ez yanê Tirkî dibêjin eğitim kar de fêr bûye. Ez fêr bûm. Yani eva hem mamostê min e hem Mafiyê min e, mafiyê min e. Yani em devam jî dikin. Yani Ya min ya min jî dora ma feleknas bêle ez xeber te tev li hev kir. Serî ra ketê binê. Evê xan serî ra ketê binê ra derket. Ez ya xwe bêjim ez xelqê Wanê me. Eşîra Birûkan im. Aha. Li Wanê be mezin bûme bajarê Wanê. Ev 21 sal e derêner im lê 33 sal e hunermend im. Me hêja jî destpêkê de got karê min nî zêdetir hunermendî û derhênerê ye. Yanî min di jiyana xwe de heta emrê xwe de min xêncî muzîkê tu kar nekir. Yanî 33 sal e hunermend. 21 sal e jî derhêner. Şesidî zêdetir bû çok şükür. Xwedayê Teala nesîb kir berê me îro şûnda jî gelek xebatê me li ser klîba rêzefîlma Laqirdî 2021. Par. Laqirdî erê karê Laqirdî me piştî 10 sala dîsa dest pê kir. Temaşevanê me dikarin YouTubeê de Laqirdî 2021. Hesabê te nê YouTubeê jî parve bikin ku bînerên me bibînin. Belê kerema xwe spas dikim. Hesabê min YouTubeê sisê ne. Yek Salih Dilovan ya klîban e, muzîk û klîba çê dikim wir de pêşkeş dikim. Ya duda Uran Müzik Yapım heye, ortaxê min e ji Diyarbekirê, Amedê. Ew jî şirîkê min e. Ya û ya ta jî wê derê de Laqirdî 2021, 2022 hene. Ya Dilovan TV, rûpela min a Dilovan TV jî ew jî me sê sala li ser înternetê du meha jî li ser Turksatê me televizyon, weşana televizyonê kir. Ew jî rûpela min e sêyemîn e, rûpela min e çaremîn jî Facebook e yanî hêja pirsî Instagramê de hesabê min tune ne. Belê. Pir baş e. Gelek spas dikim. Çavê te li kû ye tu temaşe çi dikî li wir? Ez kilamo dinêrim gelo kêjanê bêjim we. Baş e, hêvîdarim te hilbijartiye fermo bêje. Ger ez kilameke wisa bêjim feleknazê bihelînim zanî. Ê ê. Ez kilameke xweş got. Zanî ez hema heşê min da maye. Ger Ez kilama mehîşka gote zaten klîba wê çêkiribû. Di zavar Hesan de. Erê. Erê rast. Bir de tiştek wisa ye yanî me çend cara wisa axaftiye çawa ku ez êdî yek ji malbatî bim wisa ez gava ku wisa erê em diaxifin wisa car carna wisa hev sekinin serê min gêj nekin jin mêrên hev nizanim can hajan wisa wisa Xwezayê berdewam dikin. Xwezayê yanî doxayê doxaliyê berdewam dikin. Ez wisa bêjim. Evê xanim me demeke nêzîk tu nas kirî yanî me berê de te em nas dikirin lê hunermend olarak lê mesela tanişiya me teze çêbû. Miletê însaneke delalî yanî çarpel medya jî weşaneke taybet yanî tiştekî xweş e. Ji bona huner û çanda me karekî delal hûn dimeşîne em we pîroz dikin. Yanî bi dil û can em hatine vê bernameyê hat tu bizanbî. Gelek spas dikim. Her bijîn, her bijîn. Dê kam gudarî we bikin ferman. Belê. Keçê te vê dîldariya xwe, dîldariya xwe ez dîn kirim. Keçê te vê dîldariya xwe, dîldariya xwe ez dîn kirim. Min hez kirin qet nizam bû, qet nizam bû te zehîn kirim. Min hez kirin qet nizam bû, qet nizam bû te zehîn kirim. Çavo beriya ken û fena, ken û fena ez xemgîn kirim. Çavo beriya ken û fena, ken û fena xemgîn kirim. Bonesa xwe ji hevalan, ji hevalan kovî kirim. Bonesa xwe ji hevalan, ji hevalan kovî kirim. Dezo were vê dil sariyê, vê dil sariyê zê min kar kir. Dezo were vê dil sariyê, vê dil sariyê zê min kar kir. Kurdebayê seskirî hezkiriyê li min kar kir. Kurdebayê hezkiriyê hezkiriyê li min kar kir. Gece tevê dîldariya xwe dîldariya xwe ez dîn kirim. Gece tevê dîldariya xwe dîldariya xwe ez dîn kirim. Min hez kirin qet nizanbû qet nizanbû te zîn kirim. Min hez kirin qet nizanbû qet nizanbû te zîn kirim. Her dijî kanem Sertaç jî bibînin. Sertaç çi dike? Ka Sertaç bîne vê derê. Sertaç çi qas îro dileze biye şans dê me re. Ha dibînî? Ay Ha. çi şîrîn e. Ha xelamê wê de. Dirêj bibe. Duayê we û temaşevanan dixwazim. Çi şîrîn e. Her bijîn, her bijîn. Gelek gelek nehewaye. Nehwe zarokên Kurd zarokên law ez bêjim. Giştî law. erê kur wisan in. Kur daha ew in nehewayî ne daha Lawê Ya min ji roman- Stenbolê lê lê divê hîn 18 sal mîn hêvî kurê min hindik maye bibe 18 salî piçekî aram bûye. Bu 18 salî maşa Xwedê pê. Maşallah mezin e êdî. Ne. Ya me jî 17 sala kurê me zarê me çênebû. Belê. Me tedavî dît çênebû, tûp bebek çênebû. Belê. Du cara jî emeliyat bû çênebû. Me lê nêrî zarê me çênebû me got demekî Xwedê nesîb Belê. Em xwe re sekinîn. Me lê nêra mişkê o sürpriz Dayê dayê dost û hevala Sertaç Efendî derket. Got dayê bavo we pir sala dua nekir erê. Ê we dua kir ez hatime dinyayê hûn çima qedrê qîmetê min nizanin? Ez ê wan dere dahatmiş kim hûn nikarin xeber. Nayne zamana sehî dike ma. Rast e wisa ye. Xem nake lê hîn dîsa karê xwe dikin bi rastî. Her bijîn ji wan. Karê xwe dike ama zaf zor e. E, zor e, zor e, rast e, rast e. Rast e. Her bijîn. Zor e. Belê. Mamoste Salih te got ji bilê muzîkê hûn tiştekî nakin, karek din nakin. Na. Na. Lê wek din ez bêjim hîn sahne jî nagirin yanî hîn dernakevine ser sahnê. Na em diçine daweta, em diçin yanî ew daweta ku ez û Feleknaz herin ew dawet 10 salan nayê bîrkirinê. Wa. Em zaf îddialî Baş ne. îsa li Wanê de tê dewetek çêbe kam binêrin hûn in yan hûn ninin îca de 10 sal wê. İnşallah. Temaşevanê me gelek dizanin. Dewetek heye ez niha ve hatime dawetkirin. Êca nizanim. Serçavê me tu ji me dawet ke. Serçe bak serçe. Gazî te kine tu ji gazî me ke da. Tê wî çavê bibînî ka rast e yan nîne. Zat temaşevanê me ku ana temaşe dike ez isa difikirim gelek vê gotina min qebûl dikin ji bo ku ewanê ku em daweta da dîtine. Belê yê nedîtine kura bizanin. Evîn xanım eve 20 sal ez xwe diçime eve yani 19 sal ez xwe diçime daweta. İşê me zaten karê me ev e. Müzik e. Okey baş e ku te vî mijarê vekir ez tişta bipirsim Felek Nazcan. Pêşiya ku te mamoste Salih nas kir. Belê. Yani te pêşiya wî de dest pê hunerê kiribû ne wisa? Ne, pêşiya Na na wî çay kartol pêwaz spî dikir malda. Ha min cem salê dest pê kir heta niha jî cem salê ez pêşiya salê neçûme tiştek. Yani ku Salih nebûya wê diya te babê te piştgirî nekirina yani ku tu dest pê hunerê bikê. Erê ew wisa fehm bikim. Bavê çiye rehma Xwedê Bavê diya wê jî diya wê jî tu qarişê azadiya wê nebû. Belê. Aynı wasta. Belê. Aynı wisa. Fehm kir, fehm kir. Belê. Mamosta tu hêj li ciyekî din dinêrî. Li me nanêrî. Ez dibêjim ez gelo îcar kêja kilamê bêjim. Ez gere dûmana vê bernameyê bavêjim. Baş e ez derfet didim ku hîn hema bi rastî stranan bêjin em guhdarî we fermo. Gelek spas dikim. Belê. Felek Naz em kilameke ha hereketî nebêjin. Kirake ha leystika ha Govendî. Govendî baş e. Divê ha leylo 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 leylem leylanê hey leylo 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 kutul tenayê ha leylo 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 leylem leylanê ha leylo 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 kutul tenayê. Aleylo çıkır çıkır leylim leylane Orê reşte bigir tıkır tenayê Aleylo çıkır çıkır leylim leylane Orê reşte bigir tıkır tenayê Kağızman gol goline leylim leylane Were tu min bibîne tıkır tenayê Kağızman gol goline leylo leylane Were tu min bibîne tıkır tenayê Aleylo here were leylem leylane Bermala min vegere tıkır tenayê Aleylo here were leylem leylane Bermala min vegere tıkır tenayê Kesimene hasine leylem leylane Selameki vişine tıkır tenayê Kesimene hasine leylem leylane Selameki vişine tıkır tenayê Aleylo leylo leylo leylem leylane Aleylo leylo leylo tıkır tenayê Leylo xwe bixemlîne leylo leylane Xwe ber min bihejîne tıkır tenayê Leylo xwe bixemlîne leylo leylane Xwe ber min bihejîne tıkır tenayê Aleylo leylo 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 leylane Aleylo leylo leylo tıkır tenayê Aleylo leylo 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 leylane Aleylo leylo leylo tıkır tenayê Neyse, tıkır peyna. Aynı mesela. Namre naçek gorê de. Bira xwe bê ber mala me behişîne. Her bîjî bahar me stranekî gelerî bû ne wisa? Erê erê straneke aliyê Qersê Qazmanê gelêrî bû rast e. Lê tu bixwe jî stranan dinivîsînî ne wisa? Erê gelek helbestê me hene 20 salî zêdetir e dibêje 25 sal e helbesta dinivîsim. Nêzîkî 200 300 helbestê min li ser zor zimanê gelê me de ye. Belê kilamê min ê ha di nava gel de cihê xwe girtî gelek in. Daweta da têne gotinê dîsa albûma da klîba da hunermendê gelekî bi nav û deng taybet wana jî gotine. Eva du Wek sê mînak, sal e. wek mînak. Mînak hunermendê Tirka gelek hildane Kurdî xwendine. Yani Awan da wûrî ne? Hunermendên Kurdan kîjan mînak? Hunermendê Kurda Hesen Şerîf xwendiye, Kemalî Xanê xwendiye, Hemî Hecî xwendiye, Şay Bedo xwendiye, Rojdayê xwendiye, Rojda xanimê du kilamê min xweş xwendine. Kîjan? Kilama Ebdo, kilama Yarhay Nînay. Ewana Rojda xanimê gelekî delal xwaniye ziman. Xêncî wê ya kilama min got da kilama sebra min gelek kesa gotine kilama xerîba min tu hez dikî ew kilama min heye tu hez dikî. Ez gelek ji wê hez dikim bi rastî. Belê gelek spas. Yani du stranê te xweş in lê du stran wisa wek min gotî çend sal berî 20 sal berî du stranên te wisa mejiyê min de maye yek ji wan xerîba min e ya duyemîn şirîna min. We gava dîn got ez ê şirîna min bêjim wisa got ku hînê wî şirînê bêjin. Lê ew. Şîrîna min cida, Şîrînê cida, rast e. Şîrînê kilama Feleknazê xwendibû ew bû. Belê, belê, belê. Feleknaz kilamê hatibû naskirinê. Aha, ya min Şîrîna min cida ye, rast e. Şîrîna min jî dîsa helbesta min e. Bi rastî min dixwest ku ez wî klîba xerîba min bînim ser ekranê lê mixabin ku mixabin min ji te re jî got û min got ku tu bikarî ji bilê YouTubeê ji me re bişênî ku em parve bikin wê pir baş be wî çaxê. Lê ku tu bikarî tedê di gel te wisa kesên din jî gotine û te stûdyoyê de gotiye her çend wisa resen nebe jî wisa bi tam nebe jî em bêjin wisa bi hemû amûreyên înstrûmentan nebe jî xerîba min bêje. Li ser çavê me ez ê ser xatirê te, ser xatirê temaşevanan silav û hurmetê xwe ve bêjim. Ya duyemîn jî eva kilama min Zû da yaşê min wî çaxî çend bû tu bêje emrê min tu bêje 21 bû min klîp çêkiribû. Divê xerîban birim birim go xerîbê li min xerîbê xerîban birim birim go şêrînê li min nemayê Xerîban birim birim go xerîbê li min xerîbê Xerîban birim birim go şêrînê li min nemayê. Xerîbam şole şengem go xerîbê li min xerîbê Xerîbam şole şengem go şêrînê li min nemayê Xerîbam nav û dengem go xerîbê li min xerîbê Xerîbam nav û dengem go şêrînê li min nemayê Xerîbam birim birim go xerîbê li min xerîbê Xerîbam birim birim go şirînê li min nemayê. Xerîbam birim birim lo Xerîbam birim birim go xerîbê min xerîbê Xerîbam birim birim go şirînê min nemayê Porê xerîbam şûştim go xerîbê min xerîbê Şeneynek cîda hiştim go şêrînê li min nemayê Xerîban birim birim go xerîbê li min xerîbê Xerîban birim birim go şêrînê li min nemayê. Bijî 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 bi rastî bijî. Gelek spas dikim Evîn xanim serçavê min. Xweşin û gelerî ye û wisa hestên mezin didin min bi rastî. Ev stran tesîr li min kiriye wî çaxê jî vê gavê jî. Bijî. Gelek spas dikim te min re gotibû rast e. Ewa kilama xeten jî kilameke di nava gelê me de cî girtibû. Evê klîbê ez zehf dabû me naskirin dema VCD ya bû wî çaxî. Vîdeo CD hebûn yanî demeke xweş bû ew jî kin derbas bû. Pêş sala de CD jî xilas bûn. Ev înternet derket, YouTube, sosyal medya derket ewa jî xilas bû. Belê. Belê. Hefta xweş. Spas. Baş e kam stranekî bi dengê Feleknaz guhdar bikin. Dibe? Erê çawa nabe? Feleknaz tê kêjan kilamê bêjî? Ez kîjan bêjim? Gelo ez kêjanê bêjim kêjanê nebêjim? Ecaba ez kêjanê bêjim kêjanê nebêjim? Neden min kesê din nekirin bêjim? Bê te evîn ne evîn e te ewa xweş dibe. Xweş dibe. Bê te evîn ne evîn e. Bê te jiyan ne jiyan e. Hêca. Evîn dengê navê te ji nav kilamê Xweş e ez ez evîndarê navê xwe me. Evîn xanim navê navê te navê te nava kilamê de derbas dibe li ser navê te çêkiriye. Me eva kilama ser xatirê te çêkiriye zanî me çay lê me çay nas nedikirî min zanî ku rojekê were ez ê evînê nas bikim. Em ê niha kilamê çêkin bira hazir be zanî. Navê min gelek stranan de heye navê min çiqas xweş e ya star. Navê yek ji te dûr be. Ferman. Ji te dûrim te Serpetî harmonî dike. Te dünya berewine zalim Mutafine Bete dünya berewine zalim Mutafine Evînan bû xewlê şevan rondik barî ser çavan Eqvalem dagirtî ne tu ne zaman Eqvalem biraz girtî ne tu ne zaman Bitevîn nevîne lê bitejiya ne tijîne Bite dünya derevîne zalim roj bi rojê mitxabîne Bite dünya derevîne zalim roj bi rojê mitxabîne Belê Sertaç nake Sertaç ne? Sertaç harmonî kir harmonî. Sertaç helke wer. Ez helkem werim. Heta Sertaç bikine. Oh, Evîn Hanım tu temaşevanî delal bira qusura me bibaxşînin ji bona ku Sertaç hinekî îşev nizam hema îşev nehs bûye şansê me. Na bi rastî tiştekî wisa gava ku ez wisa mêvanê xwe kifşe dikim erê wisa derfet dibînim ku zarokên xwe bihêlne cihekî din ê lê min zanî ku derfete we nebû ez çi bikim. Awala cîkî ku em Sertaç Efendî dayîn tune bû. Bernama me ya Kanal 65'ê rojê şemiyê êvarê 65. 65 belê êvarê ez xesiya xwe carna dibim carna yanî ez kê bibînim dibim êdî nesîb. Îşe we kesî nekarî bibînin. Kes pê nikare. Sertaç Efendî gişka gêj dike datîne wê derê. Eyvallah. Wisa ye, wisa ye. Belê em tiştekî wiha bikin. Kerem. Tu wek mamoste. Gelek stranbêjên te jî henin. Çawa stranbêjên te henin ku tu wisa klîban ji wan re amade dikeyî û berhênerên wan amade dikeyî. Tu wî astê de çawa derbas dibe niha vê gavê? Te dî korona jî ket berê. Karê karûbarê te çawa dimeşe vê gavê? Evîn xanim ya Xuda tu bêjim yanî meriv niha kelîmeke mezin e divê meriv odê camê re rûnê zirtê xwe bike baş nîne. Ya Xuda tu yanî eva korona tê bêjî hema sewa min tiştekî xêrlî bimbarek bû ha. Min re wisa xweş hat. Yani dinya zerarê ziyana wê gihişte dinyayê lê feyda wê gihişte min de. Yani îşê min xweş bû. Min laqirdî 2022 21 kişand tê de. Yani mînanî salên berê yanî zaten dawet tune bû tu zanî qedexe bûn. Ez zêde neçûme daweta min hinekî wira de pere hinda kir lê min yaliyê dinê de klîb zaf sanatçî hunermend hatine cem min min wira de pere qazanc kir. Yani tu bêje îşê karê muzîkê û hunermendiyê tabî nesîb e destê Xwedayê Teala daye. Yani di vê dawiyê roj bi roj daha jî xweş dibe. İnşallah ji bona min tenê na hemû hunermenda vê roja Remezanê ez hêvî dikim. Ev yekem car e ku tu dibêjî ku korona ji bo min baş bû. Emira xweş e. Yanî ça baş bû? Yalikî de baş bû, yalikî ne baş bû. Yalikî de koronayê 2019 de ez girtim. 2019. 2019 de ez girtim. Min badanaş kir. Lê 2020 de min weysêtê xwe kir. Min got felek nas ez dimirim. Evê korona kurê kerê ez min got evê ez birim bawek ez ê bimirim min weysêtê xwe kir yanî min got yani min got serdî nehwêd çoyîna me yanî ew kam hazir kir. E wele çok şükür Xudayê Teala şifa da min da ez ez jê xilas bûm yanî du cara min girt carekî jî na. Ez zanim me bi hev re axaft vê mijarê erê pir baş e. Yani karê huner û muzîkê çandê berdewam dike. Temaşevanê te û Şarpel Medyayê rica dikim bira rûpela me ya Salih Dilovan da klîbê me yê xaşik û delal temaşe kin. Lêk kanala me re kiryar bin. Dîsa kanala me ya YouTubeê ecibandinan bikin. Temaşe dikin naecibînin klîbê. Yanî begenmiş nakin. Ecibandin çênebin tu zanî yanî aniha vê temaşevanê me bernama me min û te temaşe dikin. Ku ne ecibînin, parve nekin, alîkariya min û te çarpel medyayê nekin, alîkariya hunermendê xwe nekin nabe. Mesela em Tirka dinêrin Tirk hunermendê xwe diecibînin, tixlamayê wana klîk nuqutê wana zêde dibin. Yê me wextê CD'ya de jî miletê me yê Kurd bavkalê me kelîmek gotine em me xelqê re masîgir in ji xwe re kûsîgir in. Yanî ez çawa bêjim tixlamayê me yanî nuqutê me zêde nînin. Ew jî dide xuya ku gelê me hunermendê xwe zêde xweyî dernakeve. Yanî rica min gelê min ev e. Belê. Bi rastî tikaya me jî ew e. Binêr bala min kişandiye ku ez car carna ji te rast dikim ne ku wisa te rast dikim. Ez dibînim ku Kurdên me nê Bakurê wisa zêde bi Kurdî bi kar naynin. Tu hem bi Kurdiyekî rast û paqij dibêjî, di aliyekî ve de jî wisa bi awayekî Tirkî jî têxî navê de ku kesên din jî tê fehm bikin, tê bigihin. Belê ez gava Kurdî xeber didim cara yekemîn yanî min re ya girîng ew e ku ez zimanê xwe nê Serhedê xeber dim. Ya dida jî gava ku mesela em kelîmeke gotineke Kurdî dibêjin miletê me fehm neke yê ça bizanbe em çi dibêjin. Ez dubare dikim. Mesela ez laqirdiyê de jî isa dikim. Gava senaryoya dinivîsim ez wira de dinivîsim şanogerê xwe re dibêjim te mesela ez mînak bidim. Ez dibêjim Cemîl Usta tu bêje derem enizê bêjê de qîzê ewa qedexe nîne tu hatî vê derê. Dibêjim derem xanim tu jî bersiva wê ha bide bêje ez yasax masax nizanim. Qedexa te te ra ye min ra nîne. Yanî wir de çi dikim çi bikim yanî ew ê ku nizanin qedexe çi ye Kurdî de bira bizanibin ku qedexe yanî yasaxî ye yanî ji ber wê dinê. Baş fehm dikim baş tê digêm mebesta te çi ye. Dedî Wek dîsa jî bêjim min çend caran wara axaftiye ez zanim ku kurdiya te bi quwet e. Ez zanim mebestê te çi ye. Û di vî warê de jî ez te pîroz dikim dîsa jî ev çend sal beriye ku wî demê de te dest pê kiriye. Te dikariya bigotiya her tiştê berde vê qedexebînê nizanim çi ez ê tirkî bêjim serê xwe jî gêj nekim serê Xwe jî nexme tengasiyê de ez ditirsim, nizanim çi, wê min serê min wê gêj bike, te wisa nekiriye. Te her bi kurdî gotiye. Niha gelê me kurdiya xwe Awayekî din kurdî fêr dike ji bo kurdên Bakurê, lê evî baş bizane. Ez dixwazim pêşniyarekî ji te re bikim. Evî baş bizane. Kurdên me yê Bakurê. Eva tiştekî rast e êdî her bernameyê de êdî wisa bûye ez mijarê tênime ser vî. Heta ku bi xwe nexwazin ji dil bi mejî bi realîstî nikarin kurdî xwe pêşve bibin. Ez nabêjim kurdî fêr bibin. Dayika wan kurdî nizane ew radibin bi dayikê xwe re tirkî diaxivin. Divê her tişt dilê mirov da bê. Lê tu çi ji destê te de hatî tu dikê. Baş e em Dilê meriva min gotina te şekir birê Evîn xanim. Dilê meriva tiştekî nexwaze meriv wî tiştî nabe serî. Yanî ji bona ku mesela gelê me hunermendê me gotineke acî heye, gotineke zaf kezaba meriva dişewtine heye. Divê dayikên tirkî nizanin, zarokên kurdî nizanin hayne dinyayê. Bijî. Ji bona me kurda tiştekî kêmasiyeke gelekî balkêş e ji bona ku gelê me dayikê me zêdetir, bav jî lê zêdetir dayik zarê xwe fêr kin li ser zimanê kurdî, li ser axaftina bav kala ê meriv zimanê xwe nizanbe, xwe hinda bike. Xwedayê Teala em kurd hanîne dinyayê vêya xweştir jî yanî kurd miletekî Mezopotamyayî ye. Mezopotamya jî mirovahiyetî dibêjin li vira dest pê kiriye. Di nava zimanên dinyayê de di nava xeberdanên dinyayê de kurdî cîkî girîng digire. Îro ez warê mesela evkê de xeber dim muzîkê de mesela Ewropayî Amerîkayî naturel felek nas kerema xwe sertaş bigire naturel tu ya bive razîne felek nas çarayê tune naturel kilama dibêje bixapîne razîne îlacekî bide da çarekî serê bike. Kilama naturel dibêje naturel cem Kurda jî heye. Binêre. Hîndû Ereb uşaq kilama dibêjin meqamê uşaq uşaq cem Kurda jî heye. Aha zaten du tişt cem me Kurda heye dinyayê de tune ne. Yek dengbêjî ya duda jî Kürdili Hicaz maqamê. Yani meqamê Kurdî, Hicaza Kurdî. Hicaza Kurdî. Yani huner û çandê de gelê Kurd dinyayê de yekemîn e, birincî ye. Bira kes qusirê nenêre. Yekê min pirsî jinkeke Tirk heyranê min e zanî Ordiyê bajarê Laza. Min re got ke pirsên wisa balkêş min pirsî yanî ez fikirîm kurim got ewa jinka dê min Tirk hemû ha difikirin. Min re çi got zanî? Got hûn çima Kurdî xeber din hûn mecbûr in Kurdî xeber din. Min got sê çar pênc sebebê hene. Got çi ye? Min got ya yekemîn ez Tirkî jî xeber didim, Tirkî jî zimanekî baş e lê dinyayê de tu ziman nagihîjine Kurdiyê. Na na te viya gotiye, te gotiye ez Tirkî jî dizanim, zimanê xwe jî dizanim baş e. Tu çima Kurdî nizanî? Te wisa gotiye. Na na ew çi dipirse ew ez bersiva wê bidim. Ewa dibêje tu çima Kurdî xeber didî? Yanî qe xeber nede ha. Yanî hewce nîne tîne wê manê min got qîzê abla min got tirkîtî min got tirkîtî şekir be kurdîtî hingiv e. Min got min got tu te kurdî bizanbiya te zaten jiyana emrê xwe de tu cara tirkî xeber neda. Ista xweş e min got. Yanî mesela ez te tiştekî bipirsim got çi ye? Min got te ew îşlikê sor çima xwe kiriye? Got zaf rind e. Ha min got ez jî kurmancî sewa wê diaxivim, xeber didim, jiyan dikim ji bona ku zaf rind e, zaf xweşa min diçe zanî. Ista xweşa min diçe ez pê dimirim, ez pê dihelim. Xwezila te jî tu vêya mehrûm mayî heyfa te min got. Bîner dibêjin bila stran bêje. Stranê bêje. Erê. Peyam tên ji bona strana. Erê. Niha milet dibêje, gelê me dibêje evî xanim Salih Dilovan ketine sohbetê kilam bîr kirin. Na em ji bîr nakin. Ferman. Belê ez kîjan kilamê bêjim gel. Ez çû ku Sertaç razî ne niha tu yî êdî. Ez mame erê min va îdare bikin da hûn min hez dikin nakin heta min ra min va îdare bikin ez çawa bikim. Ger ez kilamê êsa bêjim hûn jî min ra xweş îdare bikin yanî. Dengbêjî bêje dikarî? Kilama dengbêjî erê kilameke dengbêjî jî dikarim bêjim. Kilamê dengbêjî jî hene. Bi sekine vira kilamê zaf xweş jî me amade kirine. Kilamê kilam sê çeşit cem hene sê şaxin. Sê şaxin yek er yek şaxek ez kilamê xwe dibêjim. Şaxek ez kilamê helbestên xweş hunermendê dinê çêkirine ez wana dibêjim. Ya sistiya jî ez kilamê gelêrî dibêjim. Zêdetir kilamê ev kê navê çi bû bajarê Serhedê dibêjim. Lê ez ê kilameke xwe dest pê kim. Ferman. Belê. Divê Kurdistana Ewropayê, Wanê heta Rûsyayê. Kurdistana Ewropayê, Wanê heta Rihayê. Çiqa geryan dinyayê, kesek rêza te nayê. Çiqa geryan dinyayê, kesek rêza te nayê. Kubar yarê, can yarê, seva te dimrim yarê. Kubar yarê, can yarê, Bona te dimirim yarê, hingî saxim dinyayê, terka te nakim yarê. Heta saxim dinyayê, eşqa min tu yî yarê. Çi bikim malê dinyayê, bê te sebra min nayê. Çi bikim milkê dinyayê, bê te xewa min nayê. Terka te bê te nakim tu min ra bibî belayê. Terka çavê te nakim tu min ra bibî belayê. Kubar yarê, can yarê, seva te dimrim yarê. Kubar yarê, can yarê, bona te dimrim yarê. Heta saxim dinyayê, eşqa min tu yî yarê. Hingî saxim dinyayê, derdê min tu yî yarê. Kilameke din jî bes pêkim eger ku misade hebe. Kilameke xwe yeke dinê ya dinê ew her çêşit min got ya erê ez ê wana bêjim. Bira cur be cur be çêşit çêşit be belê. Divê gildir gildir ba rana gildir gildir ba rana îşev şevaya rana îşev şevaya rane yarê lawkê bê riya canê lawkê bê riya şala reşin ser riya şala reşin seriya hey narim rindê narim hey narim rindê narim berva te üstü xwarim derva te üstü xwarim ez ê kuştim he jandim ez ê kuştim he jandim derdê te ez ê. Xwarim derdê te zê xwarim. Keç meke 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 keç meke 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 li mira derdan ve neke li mira derdan ve neke sondê te wezê xwarim sondê te wezê xwarim îşev min te va wake îşev min te va wake. Hey narım rındê, narım hey narım rındê, narım berwa te vistu, xwarim berwa te vistu xwarim. Ez ê kuştim he, şandım ez ê kuştim he, şandım derdê te wezê, xwarim derdê te wezê xwarim. Uça uça çuçukan, uça uça çuçukan, elinden pıncıkan, elinden pıncıkan. Xwedê canê min hilde, Xwedê canê min hilde, li ser sînê keçikan, li ser sînê keçikan. Hey narım rindê, narım hey narım rindê, narım berwa te vistu, xwarim berwa te vistu xwarim. Ez ê kuştim he, şandım ez ê kuştim he, şandım derdê te wezê, xwarim derdê te wezê xwarim. Belê eva bû du ya sisiya jî bêjim Evîn xanim bi sade heye. Fermo? He, min got ez sê cure sê çêjî. Ez ê ya sisiya jî bêjim belê. Xemla xwe xira neke yarê, serê xwe veneke yarê. Xemla xwe xira neke yarê, serê xwe veneke yarê. Bêvîn nemîne, bêhêvî nemîne, bêvîn nemîne, bêhêvî nemîne, evîn jiyane yarê. Evîn jiyane yarê. Bêvîn nemîne, bêhêvî nemîne, bêvîn nemîne, bêhêvî nemîne, evîn jiyane yarê. Evîn jiyane yarê. Rojên reş wê dawî bibe, hêvî derda wê dil bibe, jiyan wê nû ve bixemle, wê dîlan û şahî çêbe, jiyan wê nû ve bixemle, wê dîlan û şahî çêbe. Bêvîn nemîne, bêhêvî nemîne, bêvîn nemîne, bêhêvî nemîne, evîn jiyane yarê, hêvî jiyane yarê. Navê vê kilamê dîsa Evîn bû ya. Navê te her derê derba eva çi ye? Ez diçim kî derê têm rastî te têm Evîn xanim. Wala te Evîn çunda tê kevê xewnê min de jî. Evîn navek xweş e, Evîn hestek xweş e bi rastî. Belê. Evîn tiştek xweş e zaten canım. Hezkirinê xweştir dinyayê de çi heye? Pêşî meriv Xwedayê xwe hez bike, binê meriv ku tiştekî hez bike ji bona Xwedayê xwe hez neke hem wê tiştî hinda dike hem Xwedayê xwe. Lê ku ji bona Xwedayê xwe hez bike ewa tişta wê re pîroz dibe tu cara hinda nake. Ew nêrîn te in wisa em bêjin. Spas dikim Xwedê ji te razî be. Dîsa çavê te li stranan e ka ez kîjan stranê bêjim. Kilam dibêje Hawar derdê vê çavreşê çi bikim derdê vê çavreşê Hawar derdê vê çavreşê çi bikim derdê vê çavreşê Zuke boka neşvê neşê Tu merhema ser dilêşê Zuke boka neşvê Tu merhema ser dilêşê Hawar derdê vê dünyayê Çi bikim derdê vê çareşê Hawar derdê vê çavşînê çi bikim derdê vê çavşînê Hawar derdê vê çavşînê çi bikim derdê vê çavşînê Dikevoka ser hêlînê tu merhema ser bêrînê Dikevoka ser hêlînê tu merhema ser bêrînê Ha hawar derdê vê dünyayê çi bikim derdê vê çavreşê Hawar derdê vê dünyayê dimirim derdê vê çavreşê Xeberek hat gundê me wî serê min dêşe dêşe Xeberek hat gundê me can dilê min dêşe dêşe Yara min zewiciye wî serê min dêşe dêşe Yara min zewiciye can dilê min dêşe dêşe Wî serê min dêşe dêşe can dilê min dêşe dêşe Wî serê min dêşe dêşe can dilê min dêşe dêşe Dîlbera Hekarî delala Hekarî Wexta ku ez dîn bim tu jî min nikarî Dîlbera Hekarî delala Hekarî Gava ku ez dîn bim tu jî min nikarî Oy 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 dîlberî Oy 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 çavreşê esmerî Kezî bi çavdêle berde ser kemberê Oy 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 dîlbera dîlberê Kezî bi çavdêle berde ser kemberê Oy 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 dîlbera dîlberê Dilbera gewerê, delala gewerê, ez aşiqê te me wek aşiqê berê. Dilbera gewerê, delala gewerê, ez aşiqê te me wek aşiqê berê, weke aşiqê berê. Aşiqê niha na yê berê. Yê berê. Evana kilamê bibûn Evîn xanim. Berê. Evîn xanim biborîne Sertaç nayêle. Hestêm çi? Sertaç nayêle. Erê ez dibînim ser. Walla felek naze ez ê niha ser sertaş têkevime gişkî te devê meydanê bibînim. Evîn xanim bikeve ortê. Rejiyê de kê heye? Ozan Bey heye. Ozan çarpel medyayê Ozhan Ozan Beyê min re bêje Salih hocam ez rica dikim lê nexe nekute guneye jine filan bêvan. A Nevroz xanim jî wê derê çarpel medyayê ew jî bêje qurbana te me Salih abê lê nexe guneye ez ê bêjim û qariş neye binê ez ê çavê derxim. Ewa çi ye kurê te tîne? Baş e okey ku tu van tiştan dibêjî carekî din Mamoste tu ji bo Sertaç rabe bila êdî feleknas zane. Aha Qurana bavê te xwendî Sertaç tu bêje serhişk ser me hez nake diya xwe hez dike. Ez dikim nakim ez digirim ez ê hêlo ez jî re çi Mala we da be bînerên me jî mala we da ye. Ez ê zanim. Ez dibêjim hêlo me zanibû tu mezûmî tê bî merivekî te li vir û yan ez min nizanibû diya xwe çavê me derxî. Bawer bî çekî wisa wî nazî mezin dikin ji ber ku yekemîn. Zaten hesa xwe dibêje. Dibêje bavo dayê. Ez dibêjim çi ye? Bavo dayê we pênc sala çi ew min dia nekir. Erê. Madem ki we seva min tu pevek peresî 20 milyon neda. Erê. Ya we Xwedayê xwe re xwedî dia kir ez hatim nîşanîne. Em dibêjin erê. Madem ki ez hatime dünyayê hûn ê qedr qîmetê wê bizanbin ew e. Ez Lê heta cihek, heta divê sinor hebe, divê sinor hebe. Mamoste Salih, ez te bipirsim. Vê gavê li Wanê, li Kurdistanê astê muzîkê çawa ye? Tu çawa dibînî? Em bêjin her roj, her roj xortek me, keçek me wisa derdikevin holê û stranan dibêjin. Tu vî astê çawa dibînî? Niha ez vêya du bersivê me hene vê gotina te re Evîn xanim. Ya yekemîn ez gelekî kêfxweş im, dewlemend im. Me ev roj dît huner keç û xortê Kurda sazê xwe didin destê xwe, kemala lê dixin, kilama dibêjin, klîba çêdikin, bi huner û çandê şa dibin. Yanî dinya jî bi wana, şabûna wana reng û reng û xweşî dibe. Hinek hunermendê me yê berê hene dibêjin Yê ku destê xwe mîkrofonek daye derdikeve kilama dibêje yan jî hat dibêjin dibêje ewanê du pez firotine xwe re ciyaz distanine dişin daweta. Ez wan hunermenda rexne dikim qebûl nakim ji bona çi? Yanî her kes kurê bavê xwe ne nesane. Her kes qîza diya xwe ne qîza bavê xwe ne. Ya mirazê her kesî heye her kes jî her şexsek huner û çandê re divê kar, kar bike. Kes huner û çand baxçê bavê kesî nîne. Yanî te kilam gotiye xe yekî dinê kilam nabêje, bira nebêje yan jî te xêncî te hunermend tunenin yanî te şirîntir hunermend te deng xweştir hunermend tunenin tiştekî sa tune. Ez vana qebûl nakim. Kalkê min ha digo kalkê min ê bavê diya min digo Pere, îman, deng. Belî nabe cem kê derê. Heqeten jî dengê meriva xweş be çima nebe hunermend? Yanî çok şükür hunermendê me yê Kurdan roj bi roj zêde dibin. Xort û keçê Kurdan xwe re klîba çêdikin, zêdetir dibin. Ez vêya gelekî xweş dibînim. Kanala xwe de jî klîbê wana weşan dikim. Ewanê ku klîbê ku ez diecibînim yanî ez dibêjim eva xweş çêbûye heqeten jî ez parve dikim kanala xwe de Türksatê de jî. Yanî ez vê wiha dibînim be. Fem kir. Tu klîbek ji min re çêk. Çi gel çavê min ço. Bî ti gelê temaşevana. Ez tiştek were bêjim felek. Te gotiba te negot min got. Evîn xanim min re dengek şand. Min got Evîn xanim got mamoste vê kilamê guhdarî ke ka kilam çan e. Nabêje dengê min guhdarî ke ka dengê min çan. Min jî nizanbû dengê wê xweş e. Min guhdarî kir kuro min kilam bîr kir. Min got ewa kilama Kilam bîra min çû min got Evîn xanim ewe kî ye dibêje? Got ez im. Na got min got na la qirdiya neke. Got wele mamoste ez im. Qîzê min got Xwedayê te ye madem dengê te heqa xweş e. Tu çima klîba çênakî? Wellehî heqê te meriv Mêca gotiye meriv bikeve gişkiyê Feleknazê bive bîne. Enha Ozan Bey re rica kim hemû bikeve gişkî gişkî evînê vir de bive bîne. Qîzê tu çima klîba çênakî? Wellehî bilehî o evî dengê şirîn. Mêca gotiye kal kalkê min digot pere. Perê te çiqa heye tune nizanim. Aha, îmana te jî ez zaten texmîn nakim çiqas e zêde ez nike ya na. Lê dengê te süper. Dengê gelek xweş. Vallahi ez ê te re bi dil û can klîbê çêkim yanî bi dil û can. Gelek spas dikim henek li cihek min çend salan ji xwe stranan gotiye lê min xwe biryar daye ku ez dev jê berdim ji ber hinek sedeman. Dev ji me berde. Stranan bêjin. Na tu heta bersiva te bidim paşê kilamê bêjim. Sertaç bisekine kurê min tu çi mervekî boz dibî? Binêre. Nasekine çok. Aa Evîn xanim tu ku klîbî çênekî binêre bira hemû temaşevanê me vê gotina min guhdarî kin. Tu ku klîba çênekî tu heqaretê pêşî gelê xwe dikî. Paşê gelê xwe dikî. Ewî dengê xwe yê xweş miletê xwe mehrûm dihêlî. Paşê jî xeletiyeke mezin dikî. Yanî gere tu vî dengê xweş binêre. Tu were cem min ez ê klîbê te çêkim. Eger dengê te xweş bû te xwe got xweş e Ser çavên te ne got ne xweş ez ê klîba te komple kokê de hema sîlmiş kim ez ê bêjim. Ez ê havînê warim li wir em ceribînin. Baş. Belê vê derê peyam hatine li ser rûpela we ez çend hewa dibînim gelo ew peyamê ku Kekê min ê gelek hêja heye Ednan ji Dihokê nivîsandiye û bi rastî jî vê gavê ku ez dibînim Bînerên me ji başûrê henin, bakurê henin. Mixabin hê ji rojavayê min nedîtiye û rojhelat jî nedîtiye. Lê bi rastî jî bînerên me guhdarên me nin. Ez silavên xwe ji bo wan dişênim û bi taybet wek min gotî kekê min ê gelek hêja Ednan gotiye ku silavên xwe ji Duhokê dişêne xwişka Evîn mêvanê te bi xêr bên. Belê. Evîn xanim ez Çarpel Medyayê rejiya wê re Ozan Bey Newroz xanimê re gelek spas dikim te re jî. Rûpela min e Dilovan TV parve kirine ya Salih Dilovan û ya Uran Müzik ya Laqirdiya. Gotine lê kiryar bin abone bin Xwedê jê razî be. Edît navberê de gelek spas tik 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 kirine dîtine. Ez jî Min teze dît ez wana pîroz dikim her bêjin silav hurmetê xwe dîsa dubare dikim. Hunermendekî fîrma min Reştê Emû li Îranê nivîsiye peyam. Dîsa Bagerê Zinî li Hollandayê hunermendê fîrma min peyam şandiye. Dengbêj Cuneyt nivîsiye. Gelek hunermenda halê dinêrim nivîsîne xwezila ku îmkan hebûya biketa binê ew kê an jî te bianiya ziman ez ê kêfxweş bim. Lê tişte nabe dîsa jî. Hemûyan nabînin bi rastî. Abi. Bela we daye ya Çarpel Medyayê Facebookê daye. Belê. Herek Nazem kîjan kilamê bêjin? Ez kilameke bêjim ez ê Erê tu bêjin. Yar yar dur ser çav. Ser ser çav. Nebê? Kerem ke? Kîjan yar yar? Yar yar Ez dilo. ra bêjim. Dijî min ra bêje. Ha, kîjan yar yar? Bêjin. Te selam çin mal vidine Roja tu çûy hatim ber halê min e Te selam çin mal vidine Roja tu çûy hatim ber halê min e Ev roke weke selam tenê Dilo dilo yar yar dilo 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 yar yar dilo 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 yar yar dilo. Roke weke siram vaktani Dilo dilo yar yar dilo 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 yar yar dilo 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 yar yar dilo Belê Sertaç dîsa geveze. Biborîne. Nava kiram Nahêle gava ku tu stran dibêjî Sertaç digirî. Îşev geveze şansê me ra. Gava bernama me çêdibe Kanal 65 de ew aynı Me hêja got na canı dike canı nake. Ça? Hava ez çim rûne Bikarazim. Biborîne. Zaten dengê te xweş niye feleknas te xweş ne got ez ê kilame wekî bêjim. Belê. Mamoste Salih. Kerem ke çabû. Dîsa terefê jina digirî te xêr e ev xanım. Terefê mêra jî digire. Xweş e. Lê mixabin tiştekî wisa heye ku tu û kurê xwe hîn nahêlin ku ew bêje. Tî binê ça temam kir dibînî divê tu kurê xwe tev nahêle. Ez ê ne zora sazê lê dixim jê. Bi rastî jî balkêş e gava ku tu dest pê dikê stran dibêjî Sertaç digirî. Belê. Ê min te re negot diya xwe hez dike. Binê ez kilama sed hevî bêjim eger hat xilas xira kir Dê ka bêje dê ka bêje. Erê. Ez ê dîsa îcar kilameke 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 mamoste Şivan Perwer bêjim. Dibêje Ez xortê Kurdim bi binav û deng Wa min hilgirtî bombe û tüfeng Ez ê herim şer, ez ê herim ceng Ger bê me kuştin dayik megrî Ger nezivirim anît megrî Li vir heya çî nav û dengê min Dünya hemû dî şan û rengê min Tu temaşe kir şer û cengê min Ger ez şehîd bim dayik megrî Ger ez nezivirim dayik megrî Ez xortê Kurdim bi binav û deng Wa min girtî bombe û tüfeng Ez ê herim şer, ez ê herim ceng Ger ez bêm kuştin dayik megrî Ger venegerim dayik megrî Belê diyarî hemû temaşevanan dikim. Diyarî dîsa taybetî te û Çarpel xebatkarê Çarpel Medyayê. Her bijî her bijî deng xweş hest xweş. Bi rastî bernameya min nêzîkî saeteke va saetekê borî. Belê. Êcar ku derfet hebe derfetê feleknas jî hebe ku ew jî were gotinên xwe dayî bêje û tu jî gotinên xwe dayî bêje û em stranek dîsa ji we bihîzin guhdar bikin. Xilas dikim belê. Serçav em ê Feleknas xanim were em ê xatirê xwe bixwazin kilamekî dawî bin. Ez çi bêjim ez silav û hurmetê xwe pêşkeşî hemû temaşevanan dikim. Ew bînerên ku aniha li me temaşe dikin kî derê dibin bira bibin. Heskî bira li Kurdistanê, heskî dervayî, heskî li Ewropayê, dinyayê her derê. Bira huner û çanda xwe, hunermendê xwe xwedî derkevin. Yanî meriv hunermend bi gelê xwe pêşva diçe. Hunermendê kurd jî bira hevdu re hesûdiyê neke, hev re hevaltiyê bikin, alîkariyê bikin. Aha, înşallah Xwedayê Teala van rojê Remezana de duayên me qebûl ke bira yekîtiya hune Kurdan çêbe. Nebêjin filan kes İslamcı ye filan kes, Êzdî ye filan kes, Elewî ye filan kes, nizam çi ke, çi ke, çi ke. Ne eşîr, ne rêxistin, ne partî hemû rabin holê gelê me hemû bibe yek millet. İnşallah bibe yek dewlet. İnşallah. Erê yan daxwaziya me vê rojê Remezanê de ew e. Her kesî tenduristiya her kesî re jî dîsa dua dikim. Xwedayê Teala navê xwe yê şafî şifayê bişîne hemû kesên tenduristiya xwe de nerehet in ji wan re ev. Gotina min e dawî ev e. Tê çi bêjî? Ana taze te hemû got. Erê Yani dê zaf mane. Ez jî aynı bêjim yani gotina te dê. Belê. Ji ser wê me. Ez spasiya xwe ji hûn ayê dikim. Başka tê çi bêjî? İbana xwe em İbana xwe bişên bira me re pere bişîn. Ji bona Em em recû bikin, pere bixwazin. Spas me xanim wala qusra min jî lê negirin. Tu jî temaşemanê me hêja jî sertaş nayê ba. Gavekî gava ez tiştekî wisa bêjim. Gavekî din ku me bername çêkir bila sertaç Şekî dûr keve ji ber ku dengê bi rastî jî gelek berz bû vî îro. Îşev ne îşte em ê îcar çap bikin em ê îcar yekî bînin bira wê derê meşgul bike. Yani nebû ev yani nebû Serçavê min çi çax çar fer Selma Xan heye dinivîsine dibêje ji Serhedê kilamekî dengbêjî jî bêjin. Dawiyê de Em tiştek wisa bikin. Û ez dîsa dixwazim hûn bibin mêvan carek din lê bê Min heye salî gava ez bername çêdikim ez bijim ji malê derkeve here mala dapîra xwe. Dapîra wî jî cînarê min e. Here li wir tu konsantrasyona min xira dike yanî tu ca divê em bernamekê wisa çêbikin carek din. Baş İnşallah inşallah. Baş e. Erê Feleknas ez Erê. Şansê me re Feleknas te xatirê xwe xwest here. Ez xatir xwe dixwazim min xêr xweşiyê de min xwe ne spas dikim. Feleknas can serkeftin ji Welat em ê hev bibînin. Dê here İnşallah. İzna Xwedê Feleknas te here. Xatira ser çema min e. Zû here zû. Tiştekî wiha jî heye. Tu wî stranê strana ku Selma Xan daxwaz kiriye bêje û çend car ji te re got min got vîdeoyên xwe ji min re bişêne te neşand îro Ozan Can hevkarê min in Ozan Can dibêje Ewî dît ku ez hindek û xerîba min hez dikim ku em dikarin klîba xerîba min jî pêşkêş bikin ku telîf destê mamoste Salih daye pirsgirek di YouTubeê de çênabe. Êcar lewra em ê bi dengê te stranekê guhdar bikin dawiyê de vîdeoyê xerîba min ku ez gelek jê hez dikim bila bîner jî bibîne. Belê ez ji bona rejiyê hevalê te re gişkara silavê xwe dişînim. Erê na maşallah însanê delal bûn pêşiya bernameyê me naskirina xwe hev da. Lê ew kilama telîf heqî wî çaxê ez wextê teze hunermend bûm Stenbolê fîrmakê min re kaset çêkiribû. Ew telîf heqî vê gavê destê min de nîne mixabin. Destê wê fîrmayê de dîsa jî bariya min tişte çênabe ez wisa difikirim. Ku telîf Ya di da jî ez ê. Kirek çêbe lê em ê nizanim Ozan çi dibêje em ê wî bikin. Lê binêrin durumê binêrin ya duda jî yanî bernameke dinê de jî yeke dinê de jî hûn 10 bernama jî 100 bernama jî bî serçavê min Çarpel Medya dîsa bernama Tembûra Mîtrayê Evîn Xanim serçavê me em hazir in amade ne çi çax hûn bixwazin serçavê me em ê tevlî bernama bibin. Min te re eva pêşî de jî gotibû. Min got eva lêlê ye lolo heray maye em ê kilamê Lolo maye lolo maye. Baş e. Ez jî xatir bixwazim pêşiya ku tu dest pê stranê bike. Bînerê nêja gelek spas dikim ji bo we ku hîn bi me re bûn dîsa. Heta 15 rojê dînê dîsa em ê hev bibînin. Ji we hez dikim. Şeva we xweş, dema we xweş. Silav ji bo Kurd û Kurdistan. Belê gelê temaşevanên delal ez ê jî xatirê xwe li we bixwazim ez dibêjim silav û hurmetê xwe dişînim ez li Wanê zindî li ser bernama Tembûra Mîtrayê bûme mêvan Çarpel Medyayê ez ê înşallah îzna Xwedê demeke pêşeroj de dîsa nesîb bibe bernameke dîsa taybetî çi çax de bixwazin ez ê pêşê bername bi kurtî Kilameke dengbêjî dest pê kim, piştî wê ya di sê kilamê Salih Dilovan yanî ez kirime Salih Dilovan helbestê min xwe ne, min çêkirine, ez ê wana va xatirê xwe bixwazim. Her kilamê ez ê bendekê bixwinim, piştî kilama sisiya çara hûn dikarin bernameyê qapamiş kin yanî ez her hûn dikarin bigirin qut kin ser çavê me ez Silav hurmetê xwe dubare dikim. Kevê canê min got ez ê kal bûm. Ax dilo sed car kal bûm. Ax kevê lê hayê wî canê lê Kevê canê wezê bûme kalekî 70 salî Ax dilo 80 sal bûm Ax kevê lê hayê Wî canê lê way. Kevê canê xelq bû aşiqê mal û temelê dunyalikê. Ez rebenê Xwedê bûm aşiqê te rebenê. Ax dilo sed car kal bûm. Ax kevê lê hayê wî canê lê Min gona zona ziyaneke tu herina zolê Tu mala min xiraneke çavelekê way way Were nazona ziyaneke herina zolê Tu mala min xiraneke çavelekê lê Temir toy tewnarim ênarim ê yarım toy tewnarim ênarim ê Temir toy tewnarim ênarim ê yarım toy tewnarim ênarim ê Temir toy temir toy tewnarim ênarim ê Temir toy temir toy tewnarim ênarim ê Temir toy tewnarim ênarim ê Yarım toy kurtik mina gerim ê Temir toy sêv hatine xwarin ê Temir toy kurtik mina gerim ê Temir toy tewnarim ênarim ê Yarım toy kurtik mina gerim ê Rinda min teşrêse Gewra min teşrêse Rinda min teşrêse Gewra min teşrêse Hûrik hûrik dilîze Hûrik hûrik dilîze Oy oy rinda min Rinda min delala min Oy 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 rinda min Şêrîn û dermalya min Derê malê lê dînê cotkanî ne way way Pişta malê zalimê cotkanî ne way way Kanîk şore lê dînê yek şêrî ne way way Kanîk şore zalimê yek şêrî ne way way Evdo anî mi anî Evdalo anî mi anî. Ebdo anî me anî kurxalo anî me anî Cilê min biriye qilçûkê min diziye Cilê min biriye qilçûkê min diziye Çîlê konim danî Evdalo anî me anî Çîlê konim danî kurxalo manî me anî Çarî yarî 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 çarî yarî yarî çarî yarî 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 kemberî Çarî yarî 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 çarî yarî yarî çarî yarî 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 kemberî Xwezgînî hatine li berî Çarî yarî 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 çarî yarî yarî Xwezgînî hatine li berî Çarî yarî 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 kemberî Kemberê min ê min têda Çarî yarî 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 kemberî Kemberê min ê min têda Xwezgînî hatin berê Ez ser milan tu ser milan Te şikandî şûşa dilan Kî bikeve nava dilan Belkî kor be her du çevan Kî bikeve nava dilan Bira kor be her du çevan Ez çûme baxê noka rast hatim du her xuşka Ez çûme baxê noka rast hatim du her xuşka Min qelendê wan pirsî bav dixwaze çil golka Ez qelendê wan pirsî bav dixwaze çil golka Haynike nînarê teme zerî dimê vanê teme Haynike nînarê teme keçik mêvanê teme Ay lêlê esmer lêlê esmer helandim ger Dena zer ser û birça bîne der bo min çêke derd û ser Ay lêlê esmer lêlê esmer helandim ger Dena zer tu bidî xatirê Pêxember bo min çêke derd û ser Esmer çûye bêriyê gustîl zêre Tiriyê lawik çûye pêşiyê ramustanek heliyê Esmer çûye bêriyê gustîl zêre Tiriyê lawik çûye pêşiyê ramustanek heliyê Ay lêlê esmer lêlê esmer helandim gel Dena zer ser û birça bîne der bo min çêke derd û ser Ay lêlê esmer Silav û hurmet xatirê we. Xerîban dibin diringo xerîbê xerîbê Xerîban dibin diringo şêriyê min nemayê Xerîban dibin diringo xerîbê min xerîbê Xerîban dibin diringo şêriyê min nemayê Xerîban birim birim go xerîbê li min xerîbê Xerîban birim birim go şêrînê li min nemaye Xerîban birim birim go xerîbê li min xerîbê Xerîban birim birim go şêrînê li min nemaye Xerîbam şole şengem go xerîbê li min xerîbê Xerîbam şole şengem go şêrînê li min nemaye Xerîbam nav û dengem go xerîbê li min xerîbê. Xerîbê xerîba min av û dengem go şêrînê li min nemaye. Xerîbam birim birim go xerîbê li min xerîbê. Xerîbam birim birim go şêrînê li min nemaye. Xerîbam birim birim go xerîbê li min xerîbê. Xerîbam birim birim go şêrînê li min nemaye. Xerîban birim birim go xerîbê xerîbê Xerîban birim birim go şêrînê nemaye. Xerîban birim birim go xerîbê xerîbê Xerîban birim birim go şêrînê nemaye. Serê xerîban şûştim go xerîbê li min xerîbê. Serê xerîban şûştim go şêrînê li min nemaye. Şeneyînek cîda hîştim go xerîbê li min xerîbê. Şeneyînek cîda hîştim go şêrînê li min nemaye. Xerîban birim birim go xerîbê li min xerîbê. Xerîban birim birim go şêrînê li min nemaye. Xerîban birim birim go xerîbê li min xerîbê. Xerîban birim birim go şêrînê.